Çekdarên HSD yên ku çekdarên YPG yên bi ser PYD'ê ve beşê wê yê sereke ye, bi biryar ji rêveberiya PYD'ê şeş çalakvanên civaka sivîl li parêzgeha Reqayê girtin û hîn çareseriya wan nediyar e. Ew çalakvanên civaka sivîl yên ku ji aliyê HSD ve hatine girtin li Reqayê her yek ji Selaheddîn El Ebdil Gata û Enes Hesen El Ebo û Xalid Siûd El Selama û Îyas Hesen El Ebo ye. Ta niha jî hîn tu çareserî ji wan re diyar nebûye. Ew şeş çalakvan tenê kar di rêxistinên civaka sivîl de dikin û ji kesên pêşî yên tevlî şoreşa Sûriyê bûne. Selaheddîn El Ebdilgate ku ji dayikbûyê 25 ê heyva çaraya sala 1985 an endamê Encûmena Rêveberiya Rêxistina Sunna El Emel e anko pêşesazên pêşerojê. Enes Hesen El Ebo ji dayikbûyê 15 heyva pêncaya sala 1993 û berpirsê çavdêrî û nirxandinê ye di heman rêxistinê de. Xalid Siûd Selama ji dayikbûyê nehê heyva yekê sala 1992 berpirsê projê saxlemiyê ya hatin û çûnê ye yê heman rêxistinê. Îyas Hesen El Ebo ji dayikbûyê 27 ê heyva çaran sala 1992 ye û berpirsê Ofîsa Ragihankarî ya Rêxistina Asoyên Nû yan jî Afaq Cedîde ye. Ew çar çalakvan ji restyoranta Mala Yûnanî anku El Beyt El Yûnanî li Reqayê hatin girtin ji aliyê çekdarên Hesedê ve. Derbarê girtina wan çalakvanan, mafnas Mihemed Şilaş ku xelkê Reqayê ye û wan çalakvanan ji nêzîk ve nas dike û karê wan yên hevbeş heye di warê xizmeta civaka sivîl û piştevaniya sivîlên Reqayê de, di lêdwaneke taybet de ji bo Rêbaz News wiha got. Şerê ji navbirina DAIŞ'ê li Reqayê bû egera têkdana 80 ji sedî ji wî bajarî û xelkê xwe di rewşeke pir asteng de dît. Sivîlên wî bajarî dest bi durustkirina tîmên karê sivîl kirin ji bo alîkariya sivîlan. Tîmên karê sivîl karîbûn alîkariya sivîlan bikin. Biriya rêxistinên mafê mirovan. Careke din dest bi rakirina xaniyên rûxiyayî kirin, paqijkirina bajar û piştevaniya derûnî ji bo zarok û jinan û cihkirina rola jinan. Di dehê Tabaxê de em matmayî man ku çekdarên PYD'ê yên ku niha Reqayê kontrol dikin, şeş çalakvanên wan rêxistinên sivîl revandin. Ew çalakvanên ku hatine girtin endamên rêxistinên civaka sivîl û kurê wî bajarî ne. Û kes ne pir baş in. Şoreşvan in di karê xwe de, di xizmeta civaka sivîl de. Serbarî wan çar çalakvanan, herwiha çalakvan Hesen Qesab endamê rêxistina Creative girtine û çalakvan Ehmed Mûsel Heşlûm û rêveberê kargêrî yê rêxistina Inma girtin ku Doktor Hesen piştî şeva daweta xwe ji mala xwe hatî girtin û Heşlûm ji ser karê xwe. Derbarê Qesab û Heşlûm jî mafnas Mihemed Şilaş wiha axivî. Di şazdehê Tebaxê de em matmayî man ku Doktor Hesen Qesab ku karmendê Rêxistina Creative ya Amerîkî ye, beriya girtina xwe bi çend rojan ji Almanya hatibû Reqayê ji bo lidarxistina ahenga hevjîniyê. Lê piştî lidarxistina wê şahiyê bi çend demjimêran çekdarên PYD'ê girtine bi ser de û ew girtin û ber bi cihekî nediyar ve birin. Doktor Hesen kesayeteke navdar e di çalakiyên xwe de di nav rêxistina sivîl de. Di hevdeyê heman heyvê de Ehmed Mûsa El Heşlûm, rêveberê kargêrî yê rêxistina Inma ya civaka sivîl hat girtin û ta niha tu zanyarî li ser tune ne. Hilmeta girtinê ya ku aliyên siyasî û leşkerî li Reqayê tê kirin, hilmeteke rêbazkirî ye ji bo destesirkirina biryara wan rêxistinan û kontrolkirina wan rêxistinên sivîl. Ew şeş karmendên civaka sivîl ta niha cihê wan ne diyar e û ne jî rê heye malbatên wan wan bibînin yan jî parêzerekî ji wan re bibînin yan jî rewşa wan bişopînin. Her wiha hîn nehatine beramberî tu dadgehê û ne jî tawana wan hatiye diyarkirin. Girtina çalakvanan ji aliyê çekdarên bi ser PYD'ê ve ne cara yekê ye, lê ew yek ji her dem û demekê ve rû dide. Beriya niha jî li hejmarek bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê bi wê yekê rabûne. Şêrîn Kîlo.